Gişkan pênc mala di vir dane û di dikana min jî vir de dikaneke min di vir de bû dikana min mezin bû di dikan bû tije xirad bû dikanê min gî şeatî û edîsa neyî razî me ku methef li vir çêbe. Lano va cihê heriya me ema gî em di vir de xwedî bûne. Çûkê de teqrîba bavî min bû 50 sane di vê xaniya de. Em di heriyê xwe de şîrîna me dikê heriyê xwe ku herem kenê me kêrê bim ew bibine. Me hewşê me em nikon derke em dernokevin hewşê xwe dernokevin. Em xwe jî nabin. În tevî ku xanê me xirbe bûne em dîsa rozî ne yexî xurfek em kon xwe pî îdare bikin îş me dimeşê. Bes werin bi ji vir derkevin em kê ji we re ciyekî de lêkine û ti îsbat jî tene ku îsbat hebe zira nake îsbat jî nîne. Ku îsbatekî me din bî delîl bî ji we re vaye yanî ew pere ne ew kê ji me re şûnekê lêkine ku hebe zira nake ew jî tene. Con çû kurê me mirin. Perê me çûn. Mola me ji xaniyo çû. Pergola me bela bû. Ma em deşe vê hewşê xwe kij dibê. He? Mano kî wanî vê ecêbê bi serî me de tînê heye? Ma hesa hewşek e, hewşgî li vê derê şepa bin, gî yê lêkirî hene. Ji xwe re derê pir xirabe bî birin çîşkekî bikin, şûnê şimilekê bikin. Ma va heqê dorxwe dixwazin wanî ye, heqê naxwazin jî wanî xerab dibe ye. Rêyê me ku dikê bikine methef e, ka çi misteqbelî milet em min kirine. Ku çadira me milet ji Tirkiyê nedihat. He? Ku çadira bî em çadirê xwe dabûne, çira em hatine Kobanî. Bira cî warekî çi.